Berheneriya Bücürê Asyayê. Li gor feraseta Marksîst şekil û awayê berheneriya ku qonaqekê diyarkirî nîşan dide ye. Karl Marx vê tegihê ji bo rewşa westar a civakên rojhilatî bikaranîye û bi vê dîtina xwe re civakê Asyayî şivandiye civaka destpêkî a komînal û wan nîz hêv dîtiye. Li gor nêrîna Karl Marx, civakên Ewropî di devra Yevnan Romayê de derbasê terzê berheneriya koledar bûne û bi vî havî ji wê qonaqê derbas bûne. Li gor dîtinê Marx, di berheneriya Bücürê Asyayî de milkiyeta taybet tune û milk malê dewletê ye. Karê avdanê di destê dewletê de ye û gundî di pêdiviyên xwe de têra xwe dikin. Ango gundî û cotkar ne hewceyê civakekê dînin. Hunerên destkariyê û rêbazên berheneriyê jî gelekî hêsan e. Ango basît in. Li gor vê yekê civaka Asyayî a ku ji dewletekê pêşketî û ji civakekê sivîl a pêşveneçûyî pêk hatiye, ji pêşveçûna ekonomîk û civakî a rojavayê gelekî dûr e. Ji ber ku dewlet bûye dewletekê navendî û serverê temamiya civakê ye, rê li ber pêkhatina hinek saziyên ku tekîliya wan bi derketina holê a burjuvaziyê re heye girtiye. Mesela pazara serbest, mülkiyeta taybet, sistema loncayê û hukuka burjuvaziyê bi tu havî pêk nehatiye. Ji ber tunebûna mülkiyeta xwemaliyî di navbera Çînên civakê de jî pevçûn jî pêk nehatine. Di navbera Çînên civakî de ji ber ku pevçûnekî dinamîk pêk nehatiye, bingehekê sosyolojîk a ku dêbikêrî guherîna civakî bihata jî pêk nehatiye.